Me çend dil sar kirin, çend evîn qelastin. Çiqasî baweriyên evînê hebin, me hemû kuştin. Dema em êşiyan jî, em zivirîn, me gazinên xwe yên bê rû hemû li jiyanê kirin. Me guneh kir, şeytan sûcdar bû. Me dizî kir, xwediyê malê bêaqil bû. Me ked da, dewlet qerdar bû û me nezanî hezkirin çi ye, ya şaş evîn bû.